Ev dem û her çaxê we xweş bin jinên ezîz û delal. Îro em li gundê Tilkdîşê ne. Em hatine cim dayikekê. Em bi hev re jiyana dayika xwe guhdarî û temaşe bikin. Ka biçin li kêleka wê rûnên û bi hev re guhdarî bikin. Merheba. Ehlên. Ehlên. Çawa yadê çi halê te ye? Baş elhamdulillah bira hûn sax bin. Sax bi Rebî yadê min navê te nas bike navê te çi ye tu keça kê ye? Navê min Tirkiya ye. Zilamê min tune. Belê. Ez cem birê xwe me. Belê. Tu keça kê ye? Keçika Ehmedê Şêx Sem'ê me. Şêxî me. Tu şêxî ye? Ez jî şêxî me. Ehle û sehla. Em merivê hev derketin. Ehle û sehla. Sax be. Yadê tu ji gundê Tirkdîşê bi xwe ya tu ji gundekî din hatî? Na ez li gundê Tirkdîşê ewil ya me de min gundê Tirkdîşê heya ana. Eh. Zarokatiya te. He? Zarokatiya te tu li vir. Eh cama û bavê me dake Sûrî û li vê de em çêbûn û em li wer li vir in. Heylo qey tu ji kû de yî ca te bavê te daketin Sûrî? Berê cama û bavê me berê li Tirkî bûn ma li vir bûn. Û daketin vê de Sûrî û em li vir çêbûn. Belê. Ey erê wey. Niha em bi eslê xwe ji Bakurê Kurdistanê ne. Em? Erê. Yani ji Tirkî, aliyê Tirkî. Ê wele nizanim. Yadê em hinkî ser jiyana te nas bikin. Tu li vî gundê hanê maye û tu li vê deka jî zewicî ye, ne? Û em bêjin heta niha jî di vî gundê han te derneketiye. Erê, wexta te zewicî emrê te çi qeyse bû? Wele emrê min dor 16 17 sala bû. Em bi zarokî zewicîn. Belê. Bi zarokatî ne zehmet bû. Ê çû. Wilo dihat xwestin. Û çaxan te nego na ez nazewicim ez hîn zarok im. Ê na wele me nego ma bira nema tê bîra me. Belê. Te xwendin kirî nekirî? Na. Çima te xwendina xwe? Xwendina me min tune, min xwendina me tune. Yanî zemanê berê nedihiştin çawa? Na na dihiştin wele bes xwendina me tune. Xwendina me tune ye. Yadê wexta tu 17 salî zewicî xalê min destpêkê rehma Xwedê lê be mervê te bû ne mervê te bû? Na xerîb bûn. Xerîb bûn. Xerîb bûn ne ji eşîra me bû. Belê. We çawa hevdû nas kir? Ê nêzîk ve Şemsûrê bû nêzîk. Nêzîk bû. Heylo, xalê min ji gundê Şamensûrê û te wî anî Tilgidîşê. Wî nanî Tilgidîşê. Ez zewicim û ew li wê de mir û ez hatim cem ehlê xwe. Ha, yanî tu berê tu berî xalê min here rehmetê tu li Şamensûrê. Erê, erê, erê. Ez li wir zewicîm. Erê. Zarokê te tune ne? Na. Xwedê neda ne? Yadê jiyana te li wî gundê hanê xweş bû, ne xweş bû? Wele baş bû. Îdare bû. Vir xweş bûye ew gunda xweş bû. Na ciyê em lê mezin bûn û xweş bû. Erê. Hinekî ji min qala berî got tu bizewicê te çi kar kir, te çi kar nekir, heyatek çawa bû berî tu bizewicê? Me koçerî dikir, me berrî dikir, aha me paleyî dikir, aha me ev kar dikir qîza min. Ber karê me şivanî dikir, em aha ev koçer bûn, aha ev. Ma me çi karî kir? Belê. Û piştî tu zewicî te çi kar kir? Piştî ez zewicîm jî dîsan ez hatim cem ehlê xwe û karê berî. Belê. Heyata berê bi te xweş bû, bi te zehmet bû, çawa bû? Na na bi me xweş bû. Erê. Ê ma koçerî û felahtî giştik ne te'b bû, ne te'de bû. Ê ma te'b ne te'b ji feqîrî bû. Ka me rê çer bike. Me re mecbûr ji feqîrî bûn. Yadê wekî din te karê çi kiriye? Karê çolê, pembo, evana te kirî ya na? Belê belê karê pembo me her kar kir mama. Eh me kir. Wek çi? Em diçûn pemboyê, em diçûn hewaşê, em diçûn filanê, em me pembo çê dikir, me erdî car dikirin, me bîr mîr ji xwe digirtin, me her kar kir mama. Eh. Yanî bi te ne zehmet bû ne jiyana Me zehmet ne zehmet ji feqîrî bû. Berê feqîrî hebû wey. Belê. Yanî însanê berê xebera te ye ya gelek kesên ku taybet êgo li gund jiyan dikin felahtî dikirin ev ti giştik dikirin. Belê belê eh. Erê. Xaniyê te, te dî berê dayikê me berê wan em bêjin kelpîj dibirîn û ev dikirin te jî vî kara kiriye. Erê erê me jî kiriye ev kar. We jî xaniyê xwe te lê kiriye. Xanî me evaya niha lê kir ev çend sal me lê kiriye. Erê. Piştî hemkî destê me fire bû me lê kir. Wekî din te çi kar kiriye karê wekî? Qiza me karê pez kirî me karê pembo kirî me. Me kar kirî heya tu bî bes. Te pez xwedî kiriye? Eh. Çend serî pez bûn? Xwedê 200 pezakî me hebû. Eh. Eh. Xwedîkirina wan sed pezî ne giran e, ne zehmet e. Ê şivan me digirtin şivan hebû. Erê. Eh, şivan hebû şivan. Belê. Eh. Te penêr wan ji xwe re çêkiriye? Erê wele me çêdikir me difirot. Berê wexta pezê we hebû. Eh eh me difirot eh. Penêr, mast, tev giş. Giş giş me difirot. Kê bêtir çêdikir te çêdikir yanî? Min çêdikir ca me hebû xwehê me hebûn. Me ne senê bû. Erê. Hûn çend xweh û bira ne? Xwedê birê min sisê ne û xweyê min jî çar in pênc in. Eh eh. Giş li cim li vê deran ya derketine hinek. Derketin her hinek li derekê zewicîn. Erê. Eh. Kî niha li gund li vê dera dora te heye jî? Dora min kesek tune mala birakê min cîranê min û hew. Eh. Û tu niha tu kê di malê de ne? Ez û layê birê xwe ne. Erê. Zarokê wî hene? Eh. Bêhna te bi wan fere dibe? Eh. Ez û zarokê birê xwe ne. Cem min e. Li malê de ne. Pîreka wî li malê de ye. Belê. Eh. Yadê em hebekî ez vê ji te bipirsim. Niha wexta em bêjin çêkirina mirebba û danûk û ev gişti kelandina genim û veyayê. Te çi haziriyê xwe kirî ji vî alî? Ê hîn me çi tu hazirî ne wehdê haziriya ya na. We genim nekelandî? Na. Ne wexta wê. Na na. Ne wehdê kelan na bilxura. Hinek hene dibêjin ana wehd û hinek hene dibêjin piştî niha. Na ne wê anay mama. Na keran na bilxura na anay. Çima ana anay yanî mew'idê wê hûn çawa nas dikin? Bi tirşbûn dikevê yê. Bela cew germ yanî. Tirşbûn dikevê. Û te mireba wan çênekiriye? Na. Mireba gula ma bi gul çûn xelas bûn. Ne me çêkirî û em çê nakin jî. Ha hûn a gula çê nakin. Em çê nakin. Ê niha hûn bêtir hûn çi mireba çê dikin? Em ji xwe re elba tînin, dikirin. Ha hûn ser desta çê nakin? Na. Te berî niha çê nekiriye? Na, carkê me çê kir û hew jê pê me nema çê. A çi we çê kir wê çaxê? A gula bû. Werza bitî? Eh. Ê de ka qehwa xwe vexwe ji me re bê ji te çawa min re ba gula çêkiriye. Ji bo ku bînerê me jî ji te nas bikin bê çawa çêdibe. Gula hema tê di çîkê xwe şekrê xwe hûr pê werke û di firaxekê ke û taliyê tê biferitîne dibi weke qetrê û ca tê qetra xwe bihilîne germ bike. Ha were. Min re ba gula xweş in e. Tu çi hez dike bêtir? Ê welleh wek hevdû ye. Wek hevdû ye. Nana hinek hen mesen dibêje ji min re ba gula hinek a kundira hinek a mişmişa hinek a şinşilo. Tu bêtir a çi hez dike? Nana a kundira ê me me çê dikir a kundira me dixwar. Ka a kundira çawa çê dibe? Dilê min heye ez çêkim tên bielimîn ka bêje. A kundira tê kundirê xwe hûr ke û tê kilsê kilsa xwe pê wer ku du roj sê roj tê kilsê dibêrî û iş dibe û tê jera bi qetra xwe û şekê xwe têxê û tê bikelîne. Ez du roja tê dibihêlim. Du rob sê robe heya he. Na Ewa dayikê li wê de ka dibêjin roj. Yela rok rok e. Dayikê me li hev nakin ha herê ku tişkî ji xwe re dibêje. Yani li gor xibreta we dimîn ne? Erê belê ba belê e. Ha, awa bine hinek hin dibêjin rojek, hinek dibên du roj, hinek dibê sê roj. E e. Ê te çend roja dihêle? Bi Xwedê carna min du roj sê roj carna rok bû. Yanî hesab eşbûna wî dimîne. Tamam me kilsê dihişt. Du roj sê roj. Piştî wê? Tê bişo, baş ke ji kilsa xwe bişo û tê bavê sîtla xwe û tê ca qetra xwe şekir çêke berra ser dê û tê bi ser agirê xwe. Îja ka ve wezn jî jêr divê. Dibêjin kîlok kundir bi kîlok şekir e. Tu çawa? Ne bi kîliya me çî dikin û na. Me hema beroşa. Di pîva e. Şekrê xwe jî bi beroşa û kundirê xwe jî beroşa. Yanî kund beroşek kundir bi beroşek şekir. Beroşek kundir bi du beroş av bû. Erê û şekir? Û şekir jî du beroş av bû. E. E. Belê. Niha va me ji xwe min re ba kundira ji te nas kir înşallah em ê ji xwe re çêkin û xwe jî derkeve. Ê çêkin. Saeta we xweş be. Sax be. Ya dê wekî din ji me re qala tiştê berê be ku we dew çawa dikila, we rûnê hur çawa çêdike. Ê me ma ma rûnê hil me dew dikila û me rûnê xwe hiltanî û me çêdikir û me rûnê xwe dihiland û û me îca ber re hîzda dida û a ev bû. Te te şî wan çêkiriye? Te şî. A. Te çêkirî. Te çawa çêdikir? Te şî me re ehwa mûyê xwe dirêst û me re çêdikir. Erê. Ew ji çi çêdibi? Ji mûyê çi ye? Ji mûyê bizinayê. Erê. Te çi xwest çêkirine? Ê bi Xwedê hesem hinek me konê xwe çêdikir me hinek hindik çêdikir me hinek pir çêdikir. Yanî heseb çik dimîne. Te benî û bastêq çêkirî? Na. Na welleh na. Çi eceb dayik berê çêdikir? Na ana me çênekir na. Xelkê Bakur jî pê zanî bi vê tê naskirina. Ê Bakur ê li Tirkiyê bi benî û bastêqê xwe jî tê naskirin. Ê erê mama werê hinek ana Tirkî çê dike ê vê de ev tişta tune wî em çê nakin ev tişt tune yî. Tu geriyayî E. ji dervî Sûrî. E e. Tu çûyî ku? Xwedê van çiyamiyaya ez geriyame. Gunda çiya. Tu çûyî Bakur? Ez çûme Tirkî. Ez 11 sala çûm hatim Tirkî. Gotiye eskerê Tirka xeddar in. Li ser hidûda tişt me der merm nedavêtin. Na. Na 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 ma pasporta diçûn û dihatin mama. Lo tu nîzamî diçûn? Na nîzamî ez pasporta diçûm û dihatim na. Pasporta min diçûn û dihatin. Yadê te tiştekî ne ji me re bêje herê dawî silavek te ji bona hineka hebî kerem bike. Ê ka zê çi bêjim quzam ha. Spasiya te dikin saeta te xweş be. Ser çavîm ehle û salen hûn ser çava hatin ehle û salen. Bîrerên me me bi hev re li jiyana dayika xwe guhdarî kir. Dayika me kêliyên pir xweş jî me re parve kir. Em jî ji bo we dibêjin bi xatirê we.